Ev dere li paytextê Tirkiyê meydana Qizilayê ye. Qizilay ji ber ku nêzîkî navendên girîng yên hikûmetê ye weke dilê Tirkiyê tê zanîn. Di dema hevla darbeya leşkerî de jî li vê meydanê aloziyên gelek mezin rû dabûn. Weke gelek meydan û bajaran, meydana Qizilay û Enqere jî hêdî hêdî vedigerin rojên xwe yên asayî. Şu an Ankara'da bir sıkıntı yok. Niha li Enqereyê çi arîşe nîne. Aramî heye. Heta îro ez gelek dilgeş bûm. Dema ku ez derketim derve jî min dî ku rewş aram e. Bêhna min fireh bû. Derdor sakin e û tenahî heye. Park û meydanên Enqere weke carên berê qelebalix nemane û tirsa di dilê xelkî de jî bi temamî xilas nebûye. Lê jiyan heta rêjeyeke berbiçav asayî bûye û xelk jî dibêje, rewşa awarte zêde bandor li ser jiyana wan nekiriye. Bûyerên hefteya borî bandoreke xirab li ser her kesî kiriye. Xelk ditirse derkeve derve. Lê ji ber kar û mecbûriyan em derdikevin. Niha jî rewş normal e. Ez bi şev li Qizilayê bûm, qerebalixî hebû, xwepêşandan hebû. Niha jî her kes ditirse. Lê bi demê re ev tirs jî namîne. Ji ber ku gelek tedbîr hatine wergirtin û niha jî xuya ye ku çi arîşe nîne. Hikûmeta Tirkiyê hem li Bakurê Kurdistanê hem jî li bajarên Tirkiyê bo maweyê sê mehan rewşa awarte îlan kiriye û bergirî jî bi taybetî li bajarên weke Stenbol û Enqere hatine zêdekirin. Hikûmetên Tirkiyê bi salan li bajarên Bakurê Kurdistanê rewşa awarte dane meşandin ku niha ev rewşe bo seranserî Tirkiyê hatiye ragihandin. Lê belê bandora vê rewşê li ser bajarên Bakurê Kurdistanê cuda, li ser bajarên Tirka cudatir e. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.